خو ئامادەکردنا ji tangahiyê re. Îsa şagirdên xwe re got, çaxê min hûn bê xelîtek, bê tûr û bê pêlav şandin. Ma tiştek ji we kêm bû? Wan got: Na, tu kêmahiya me nebû. Îsa ji wa re got: Lê niha ew ê ku xelîtka wî heye, bila wê bixware bînê. Wisa jî yê ku tûrê wî heye û ew ê ku bêşûre, bila ebayê xwe bifiroşê û ji xwe re şûrekî bikire. Çimkî ez ji we re dibêjim ku eva hatiye nivîsîn, divê li ser min bê ceh. Ku dibêje û ew bi xerabkirinê re hat hesabkirin. Çimkî tiştên ku li ser min hatine nivîsîn, wê bên serî. Wan got: Ya xudan, vaya du şûr li vir hene. Wî jî ji wa re got: Te bes e. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz xweşk û birayên hêja.